Selam aleykum. Alo. Alo keke Emrah bi xêr hatî. Spas xweş mamoste xêra Xwedê ser te be dengê te hate min teze. Tamam. Newroza te pîroz be. Ya te jî mamoste ya hemî Kurdistanê. Baş e. Em em ê îro em piçekî li hêviya hevala bisekinin. Re heval jî were. Merheba. Mamosta. Besî bi xêr hatî. Keyfa te çone? Heyet Xwedê tenş wî bo pî min te. Belkî bapîrê te bime. Hadi bo pîrê min. Gelek bo pîrê min awdîter e. Ew bide bêjim. Berkeftî. Tabii berkeftî. Bo pîrê min şivî te bo bo pênc azmanan bizanîtin. Lê dinya xwarê bo. Baş e. Newroza te pîroz be kekê Fesî. Gelek spas mamoste. Newroza te jî pîroz be. Eyvallah. Way xalê Ramazan jî. Newroza hemî gelê me pîroz be. Erê wallah. Aha, em hêviya xalê Ramazan in. Hevalê Gökhan jî hat. Gökhan bi xêr hatî. Newroza te pîroz be. Eyvallah mamoste Newroza we jî pîroz be. Hesen bi xêr hatî Hesen. Dengê min tê nizam. Dengê te tê. Eva Xalê Ramazan tu li vir î? Wele nizam dengê we dibîzim rast e dire we nizam. Kamerayê veke Xalê Ramazan. Xwezî li ku derê kamerayê xim vekim tu porê min kurkî. Tam qe jê gere tu me dibînî? E. Ya duyê. Destê xwe ekranê bide ya duyê. Bine ya duyê. Îdî te çê kiriye çê kiriye. Qene be dengê me tê te. Hesen dengê me tê te Hesen. Ev telefona telefona Hesen naşxule. Telef digo deng nake ha. Na wele. Min ne dengê Hesen diya ne rengê we. Na wele Hesen E ka çakiye wê rengê min derî. Halo basmış ser kamera ke kamera sor vê dikeve anaha. Basmış ser ke. Ha. Peli peli ha te Ecege te xwe ya ha. Tamam. بخير hatî xalê Ramazan. Eyvallah spas dikim hûn her hebin. Newroza we bê belayê îsal hemiya pîroz dikim. Eyvallah ew te jî Allah spas xalê Ramazan. Tu her hebî. Navê navê vî Newroza hanê 2020 Newroza bê girtin û bê bela û bê kuştin bû. Belkî ha daha xêrtir biye. Erê wallah wallah xebera te ya. Erê Xwedê. De baş e Cemaet em dikarin dest pê bikin. Ez bêjim em hazir in. Em piçekî dersa duyî bînin bîra xwe. Bira Fesî ji me re bêje em ji hev hez dikin. Em hez ji hev dikin. On şey on em. Ku tu bêjî on em tê çi maneyê em re? An jî on su em. Su em, on su em. An jî an sem. An sem em. Ya dawî rast. An ha çêbû. An ha çêbû. On sem. Yani em ji hev hez dikin. On sem. Ah. İja. Ez ê çawa bêjim tu mesela bêjim tu xwe makyaj dikî ez ê çawa bipirsim Gökhan. Est-ce que tu maquilles? Tu te maquilles? Bravo. Est-ce que tu te maquilles? Ömer bi xêr hatî. Dengê Ömer nayê me. Îca Emrah dora te. Tu yê çawa bêjî tu yê çawa bêjî hûn ji hevdî hez dikin? Hûn ji hev hez dikin? Est-ce que on s'aime? On s'aime? Hûn belê du kes ber te ye jin û mêr hûn ji wan tu ji wan re dibêjî hûn ji hev hez dikin. Vous, ah pardon. Est-ce que vous vous aimez? Bravo. Est-ce que vous vous aimez? Ok, super. Xalê Ramazan tê ça bêjî ez xwe ra xeber didim. Ez xwe xeber didim. Em ê ça bêjin em xwe ra xeber didin. Na ez xwe xeber didim. Ez xwe ra xeber didim. Ez xwe xeber didim. Ez xwe xeber didim. Erê. Qenay bîra min. Bira Gökhan bêje. Je se parle, hein? Je se parle. Je me parle. Ah, me. Je me parle. Je me parle. Ok. Tê ça bêjî ez li xwe dinêrim. Mesela bêjî ez ber eynê me ez xwe dinêrim. Kî? Dîsa bira Gökhan bêje. Je me regarde. Aynen. Je me Je me regarde. Je me regarde. Xalê Ramazan, aynî wisa ye. Lê tenê tê bêjî je me regarde. Je me regarde. Aynen. Yani ez xwe dinêrim. Ber eynikê dibêjî ez xwe dinêrim. Ez xwe dinêrim. Mesela em bijin Xalê Ramazan, Fesîh li ber eynê ye, tu dibêjî Fesîh tu çima li xwe dinêrî? Em ê çawa bêjin? Pourquoi tu regardes Fesîh? Na, na, tu ji Fesîh re dibêjî Fesîh tu çima li xwe dinêrî? Tu çima wisa li xwe dinêrî? Pourquoi dibêjî Fesîh? Je me regarde Fesîh. Na, bira Emrah bêje ji me re. Pourquoi tu regardes Tu regardes Tekrar bikim mamosta. Erê, tekrar ke xêra xwe. Pourquoi tu te regardais Fesîh? Na, pourquoi tu te regardes Fesîh? Pourquoi tu te regardes? Erê. Kengî em dibêjin regarder gava ku vous be. Tenê gava ku vous be. Baş e mamosta. Yê mayîn hemû bê ê ye. Regarde, je me regarde, tu te regardes, il se regarde, il, par exemple, on se regarde, zanî. Mais vous vous regardez dibe. Pourquoi vous vous regardez? D'accord. Ok. Pir baş e. Ez nizanim Hesen çima dengê Hesen nayê me û ew wî jî nayê. Şika bise. Pemandiya dîmayê de bû. Belkî ew jî çêbe, êdî nizanim. Ana, Cimat, îro em ê dest bi tiştekî nû bikin. Tabii em ê dîsa tekrara dersa duyê bikin, lê ana îro em ê tiştekî nû hîn bibin ji me re lazim e. Ew tişt çi ye? Em îro hîn bibin bêjin, dengê Hesen e tê bawer kim. Hesen tu yî? Alo. Dîqat bikin bira qelebalxî nebe. Em ê îro hîn bibin em ê bêjin malekî min heye, hevalekî min heye, 10 euroyê min heye, em bêjin 5 hevalê min hene. Zanî ez ê wisa bêjim. Îro em ê viya hîn bibin. Lê beriya ku em viya hîn bibin, ka em bînin bîra xwe, em çawa dibêjin heye. Mesela em bêjin livra du kes heye. Em ê çawa bêjin? Fesî. Il y a. Tamam. Il y a. Em ê çawa bêjin du kes? Il y a, deux personnes. Voilà. Il y a deux personnes ici. Ici. Aynen. Il y a. Pir baş e. Ana. Lê em ê ana çi bêjin? Em ê bêjin ê min heye. Mesela em ê bêjin 10 euroyê min heye. 10 euroyê min heye. Ana. Ez ê viya ji we re binivîsînim. Berê xwe bidimê. Ömer, tu ciyê xwe de nasekinî, dengê te hemû tê me ha, loma min dengê te qut kir. Tamam, ez jî teze, ji xwe dengê min jî nehat, dengê we jî nehat. Tamam, min mexsûs wisa kir, ji bo Ew min er nişta. dengê me min ew kir. Ha, ez ê ciyê xwe de bisekinî. Okey. Hala. Aha Mustafa Mustafa Cimetun bi xêr hatin. Nav xêrê da bi roj baş. Sax bê nav xêrê da bê roj baş li hemî ra. Ciyê xwe bigirin me dest pê kir bira qerebalixî neyê kerema xwe re. Okay. Ana ez ê ji we re binivîsînim ji bona herkesî ez ê bêjim 10 euroyê min heye mesela. Ya em bêjin 100 euroyê min heye. Okay. 100 euroyê min heye. Herkes dibîne tiştê ku min nivîsî. Belê mamoste. Na. Belê. Ka li ku dinivîse? Ka Gökhan ji xalê Remezana tarîf ke tu çawa dibînî mesaja? Xalo zorak ekran da çek sor bêt keve rekordîn nivîse. Bas min şêwer ke rekordîn nivîse. Edî xalo jorê yalê rastê jorê. Bas min şê ser ora veke yê derkeve. Aha. Me bas min kir mesaj. Binî de bi mesajan e binî de li jêrê binê re zaten vê dikeve niha. Tamam. Tamam. Te dît xalê Ramazan. Erê sed euroyê min heye. Okey. Cemaet. Em ê ana çawa bêjin sed euroyê min heye. Em çawa dibêjin sed euro bi Fransî? Son euro. Bira herkes bêje son. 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 Bira yeko yeko fesî bêje son. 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 Tamam. Okey. Binê nêzîkê hebe sed son bi Fransî dibêjin son ji bona sedî. Okey. Bira heke bêje son euro. Son Son euro. euro. Son euro. Son euro. Son euro. Tamam. Son euro. Tamam. Em ana dizanin bêjin sed euro bi Fransî. Ez ê ana çawa bêjim sed euroyê min heye. Sed euroyê min heye. Belê. Tiştekî pir rehet e. Lê hûn divê baş guhê xwe bidinê. Heye çi bû heye? Na xalê Ramazan em li heyê nagerin. Em dibêjin ê min heye. Ez ê bêjim ê min heye. Dîqat kin. Ne ku heye. Ê min heye. Em ê bêjin jê. Jê 100 euro. Jê 100 euro. Euro. Jê 100 euro. Belê ez ana binivîsînim jê 100 euro. 100 euro. Ez ana xwendina wî ji we re binivîsînim. Binê me Fransiya wî nivîsî. Jê 100 euro. Ez ana ji we re xwendina wî binivîsînim. Binê jê 100 euro. Herfa wî ez tine cem min ez ana li wî bigerim deqekî. Okey, 100 euro. Okey, 100 euro. Hop. Wek o dinivîsînim lê ö ye ewa. Ew herf herfa ö ye. Ez ji we re ana herfa ö'yê jî bibînim bila ew nebe. Jê Jê 100 euro. 100 euro. Yani 100 euroyê min heye. Jê. Jê 100 euro. 100 euro. Ana cemaet wisa rehet e, wisa rehet e. Carekî meriv fehm kir, tamam e. Û te got jê binêr. Binê kelîmekî tenê ye ha berê xwe bidinê dîqat kin. Dik bi hev re bûye normal ji ê ye. Berê xwe bidinê ez ana dişînim binêr du herf e normal du kelîme ye. Du kelîme ye. Du kelîme ne dikevin nav hev. Awha dibin. Jê. Aha. Jê. Lê binêr kelîmekî ye bi kurmancî tê maneya sê kelîma. Tê maneya ê min heye. Binêr. Ê min heye. Binêr. Kelîmekî ye jê ye lê bi kurmancî tê maneya sê kelîma. Ê min heye. Okey? Ana. Ez ê bêjim kitêbekî min heye. Ez ê çawa bêjim kitêbekî min heye. Bira Fesî ji me re bêje. J'ai une livre. Bravo. J'ai un livre. Voilà, j'ai un livre. Ji xwe un û une eynî tişt in, xwişk û birayê hev in. Cana un dibe, cana une dibe. Ew ne zêde muhîm e. J'ai un livre. Ez ê ana binivîsim viya. J'ai un livre. J'ai un livre. J'ai un livre. J'ai un livre. Yani kitêbekî min heye. Livre. J'ai un livre. Kitêbekî min heye. Gökhan ji me re bêje hevalekî min heye. J'ai un ami. Süper. Xalê Remezan bêje bêje qerebat nekin bêje xaniye avahiyekî min heye. Avahiyekî min heye. J'ai un maçon. Maison. Na, na, na. Maison. J'ai une maison. J'ai un maison. Oui. Voilà, maison. Super. Yan jî te dikaribû bigota immeuble. Immeuble. Tabii. Avahiye, çend qat e, immeuble. Te dikaribû bigota j'ai un immeuble. Pir baş e. Bira Mistefa ji me re bêje 100 hevalê min hene. 100 hevalê min hene. 100 hevalê min hene. Evet. 100 bi Fransî çû min bîra kir mamoste. 100. 100. 100. J'ai c'est mon ami. Na. Tê bêjî. Me got çi? Me got jê kelimekî tenê. Yani kelimekî tenê bi kurmancî tê mana sê kelîma. Yani ê min heye. Loma divê tu nebêjî jê 100 mon ami. Car de nebêjî mon ami. Divê wî ji wê derê rakî. Zanî? Çimkî te jê Jê de 100. Voilà, tu bêjî jê 100 ami. Xelas. Jê J'ai 100 amis. Voilà, j'ai 100 amis. J'ai 100 amis. Voilà. Bira Baran ji me re bêje. Baran bêje du avokatê min hene. Du avokatê min hene. J'ai deux avocats. Süper. Süper. J'ai deux avocats. Deux avocats. خلاص. Bira hevqa basit ha, zaf rahat e. J'ai deux avocats. J'ai Baş e. Bira Emrah ji me re bêje bira Emrah ji me re bêje tercümanekî min heye. J'ai un interprète. Süper. J'ai un interprète. Ok. J'ai un interprète. Ez ê ana vana yek û yek û binivîsînim, binê we xweş cewaba min da. Ez ana yek û yek û binivîsim, hûn jî ser deftera xwe binivîsînin. Fesî mij te çi pirsî, te çi cewab da min? Ji me re bêje ez ê ana binivîsînim. Te pirtûkek min heye pirsiyara min kir. Tamam, em ê çawa bi Fransî J'ai un bêjin? livre. Süper. J'ai un livre. Cimat binivîsînim ya. Ok, me nivîsî ji xwe, gerçi me wî nivîsî bû. Gökhan pirsa te çi bû? Te got, hevalê min heye, j'ai un ami. Voilà, j'ai une amie. Ku tu bêjî j'ai une amie, tu zanî ku ew heval jin e. Ku tu bêjî un ami, tu zanî ku ew heval kur e. Ok? J'ai un ami. Ez her duya jî binivîsînim. Heval jin e, ji bo kur re ye. Ok? Xwe Remezan min ji te çi pirsî? Ji min? Ji min avayî. Tamam. Xanî apartmanekî min heye. Tamam. Me çawa bi Fransî bigota apartmanekî me heye? Min navê wî ji bîr kiriye. J'ai un immeuble. J'ai un immeuble. J'ai un immeuble. Immeuble, aynen. Kekê Mustafa ya te çi bû? 100 hevalê min heye. Em ê çawa bêjin bi Fransî? J'ai 100 amis. Voilà, j'ai 100 amis. Ok. Kekê Baran ya te çi bû? J'ai deux avocats. Voilà. Du parêzerê min hene. Du parêzerê me hene. Her bijî. J'ai Evet. deux avocats. Avoka. Emrah ya te çi bû? J'ai un interprète tercümanekî min heye. Aynen. J'ai un interprète. Vana hemiya binivîsin min cemaet. Ser deftera xwe. Bila Ömer jî ji me re bêje dergisiyeke min heye. J'ai une copine. Aferin. J'ai her bijî. J'ai une copine. J'ai une copine. Ew rast e ha. Dergisiya dergisiya Ömer heye. Bana hemiya binivîsin ser deftera xwe. Erê wele. Aha. Yavaş bir şey kalka ya mamosta. Kaj pîska bile. Ka pirsekî jî pisikê pirse. Evet, ew Fransî nizane, tenê bi kurmancî zane. Pişo pişo men teşe. Nanê çolê çi xweş e. Heft qante razî dike. Binê poçê bîn dike. Wala tamam, xwe Ramazan xweş kir. Okay. Here we go. Cemat herkes nivîsî? Belê. Okay. Ku nivîs xilas be em ê derbasî ew ê bibin. Here we go. Belê. Okay. Ana. Em ê derbasî tuyê bibin. Em ê bêjin tabii beriya ku em derbasî tuyê bibin divê em hînî pirsê bibin. Em bêjin ka çend hev hevalê te hene, çend hev kitêbên te hene, çend hev xaniyên te, avahiyên te hene, çend hev avokatên te hene, yan jî em bêjin çend hev tercümanên te hene. Ne wisa em ê van pirsa bipirsin. Em bi Fransî çawa dibêjin çend? Combien. Combien? Herkes zane Combien? combien. Combien? Birake bije combien. Combien? Combien? Combien. Okay. İja gava ku we got çend hev avokat, çend hev kitêb, çend hev heval wê çaxê hûn tiştekî lê zêde dikin. Hûn dibêjin combien de. Combien de. Birake bije combien de. Combien de? Combien Deux. de? Combien de. Combien de? Birake bije combien de. Combien de? Combien de? Combien de? Combien de? Ana ku we got combien de paşê hûn ê kelîma mayîn lê zêde kin. Mesela em bêjin ku kitêb be, em ê bêjin combien de livres. Combien de livres. Çend hev kitêb. Birake bije combien de livres. Combien de? Combien de Combien livres? de livres? Yani çi combien de livres? Çend hev kitêbê te hene? Na, me hê negotiye kitêbên te hene. Me tenê gotiye combien de Çend hev livres. kitêb hene? Kitêb. Aynen. Combien de livres tê mana çend hev kitêb. Em pêşî vana hîn bibin. Ez ana dinivîsînim combien de livres. Ew Combien de mamosta livres? direkt combien livre no ew du çiye ew orada ew du mana du nine du yani. Na, Gökhan. Ew du kelima bi hev ve girê dide. Combien û livre bi hev ve girê dide. Tu manekî wî din tune. Nayê mana duduya. Combien de livres? Her tim tê Gökhan ewa. Her tim. Ew tenê du kelima bi hev re girê de. Tu manakî wî tune. Okey? Combien de livres yanî çend hev kitêb. Bira kes binivîsîne viya ser deftera xwe. Çend hev kitêb. Combien de livres? Okey. Em ê çawa bêjin çend hev heval. Çend hev heval. Çend hev heval. Em ê çawa bêjin. Combien de amis? Bravo. Combien de amis? De amis. Binêr. De a. Du hev dengir hatin ba hev em ê yekî bikujin em ê bêjin combien d'amis. Okey. Combien d'amis? Ew qayde de du hev deng dengir hatin ba hev em yekî dikujin. Combien d'amis? Bira kevje combien d'amis? Combien d'amis? Combien d'amis? Combien Combien d'amis? d'amis? Combien d'amis? Combien d'amis? Voilà. Combien d'amis? Min dinivîsînim. Combien Combien d'amis? Voilà. Yani çend hev heval. Çend hev heval. Çend hev heval. Herkes nivîsî? Oui. Okey. Gökhan meşte pirsî bû te gotibû çi? Te gotibû kitêbekî min heye ne wisa? Na min got ami. Ha tamam. Ya Xalid Ramazan çi bû? Regarde. Na immeuble bû. Ya Xalid Immeuble. Ha, Ramazan. immeuble. Em ê çawa bêjin? Immeuble. Em ê çawa bêjin çend hev avahî, çend hev xanî Xalid Ramazan. Xalid Ramazan. Dengê Xalid Ramazan çi ye? Bira Mustafa ji me re bêje. Mustafa em ê çawa bêjin çend hev xanî, çend hev avahî? Combien de immeubles? Bravo. Binê Mustafa dîsa eynî mesele. Combien de immeubles? E I tê ba hev em ê Ö'yê bavêjin. Em ê bêjin combien d'immeubles? Combien d'immeubles? Voilà. Combien de immeubles? Combien d'immeubles? Ok. Baş e. Em viya jî binivîsînin. Çend avayî? Çend hev avayî? Aha. Ya Baran çi bû? J'ai deux avocats. J'ai deux avocats. Aha. Em ê çawa bêjin Süper. çend hev avokat? Çend hev parêzer? Combien de avocats? Bravo. Combien de D'avocats. avocats? Em ê deux A, em ê Ö'yê bavêjin, em ê bêjin combien d'avocats? Combien d'avocats? Voilà, combien d'avocats? Yani hûn li vira mesela ji bona vê evê hûn bêjin combien de avocats jî problem tune ha. Yani ew detayekî piçûk e. Okay. Combien d'avocats? Çend avokat? Okay. Hevalê hêja. Gelo heta vira heti zelal e. Pirsê we hene heta vira. Zelal. Zelal e mamoste. Yani em ano Tek tiştekî mamoste, Kerem. Mesela me gotiye çend avukat, çend mal, çend ev mesela ev tişt em bi qala wî dikin zêde bin. Mesela pênc tişt bin. Mesela bêjin çend hev, çend nan, şeş hev nan ve ew eyne de tê xuyan ne? Yani çi ew çolê nave. De eyne. Zanim tu çi dibêjî, ew ferq nake. Ew ferq nake. Nan sed hev be jî tê bijî çend hev nan. Ku yek be jî tê bijî çend hev nan. Hev Fransî jî eynî mantiq e. Tamam. Baş. Okey. Tamam. Cimet, ana em dizanin bêjin çend hev avokat, em dizanin bêjin çend hev kitêb, em dizanin bêjin çend hev xanî. Bi Fransî em bêjin combien d'immeubles, combien d'avocats, combien de livres, combien de amis, combien d'amis. Em ê ana bêjin, em ê cümle xwe temam kin, em ê bêjin çend hev hevalên te hene, yanî ên te hene. Çend hev heval em dizanin, ya mayî ji me re çi ye? Ên te hene, yan jî ê te heye. Em ê çawa bêjin? Ya. Kî got? Combien Tu as. d'amis? Tu as. Aynen. Berê xwe bidinê. Xwe şaş nekin. Baş guhdarî bikin. Binê baş guhdarî bikin. Bi kurmancî eva sê kelîme ye. Ê te heye yan jî ên te hene sê kelîme ye. Lê bi Fransî tenê kelîmek ye. Xwe şaş nekin. Tenê kelîmek ye. Ew jî dibe tu as. Tu as. Ez çima dibêjim kelîmek ye? Esasê xwe de du kelîme ye. Lê gava ku Fransî qise dikin, ewî dikin kelîmekî dibêjin ta. Ta. Bila ke bêje ta. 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 Bila binê enî mîna tayê heye ya ta. Tayê ku cilê xwe didurî. De ew ta. Okey? Ta. Tayê Bila ke dizî. bêje ta. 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 Okey. Ta. Ano. Em ê çawa bêjin zanî? Em ê bêjin ta combien de livres? Ta combien d'avocats? Ta combien d'interprètes? Ta combien de copines? Ta combien d'euros? Xelas. Xelas. Me got ê te heye çend hev avokat, ê te heye çend hev kitêb. Okey? Ev qas basît e. Zaf basît e. Lê divê hûn karê xwe giran nekin. Okey? Divê hûn karê xwe giran û baş fehm bikin. Ana bira Fesî ji me re bipirse. Bira Fesî bêje, bêje çend hev kitêbên te hene? Tu as tu as combien de livres? Süper. Süper. Gökhan. Gökhan, bêje çend hev avokatên te hene? Ta combien de avocats? Süper. Bravo. Xwe Ramazan. Bêje çend hev avahiyên te hene? Ta combien maison? Combien de maisons? Wisa bêje. De maisons. Voilà. Ok. Ta combien de maisons? Tamam. Kekê Mustafa, ji me re bêje çend hev tercümanên te hene? Ta combien de interprètes? Süper. Kekê Baran, ji me re bêje çend hev dergisiyên te hene? Tu as combien de copines? Aynen, süper. Gerçi bir pirsa, bir pirsa divê em jê Ömer bikin, aynen. Bir pirsa divê em jê Pirseyekî din ê ji min. Cimet baş goyê xwe bidinê. Ez ana ji Ömer dipirsim bira Ömer bi rast, yani cewaba rast bije. Ömer, ta combien de copines? J'ai deux copines. Bilê, go j'ai deux copines. Du heb dergisiyê wî hene. Oui, c'est blague, c'est une blague. Tamam, c'est une blague. Em herekat kir. Cimet, heta vira binê. Ez ana cümlekî binivîsînim û em ê dersa ewil biqedînin. Tamam, ev dersa we diqede. Lê ez ana du cümle binivîsînim. Em ê, ez ê hem forma dirêj binivîsînim, tu as binê. Tu as forma kin aha tê xwendinê ta. Aha, xwendina wî ta. Ev ya mana wî jî ê te heye. Ê te heye yan jî ên te hene. Ên te hene. Divê hûn viya baş fehm bikin. Eva kelîmek ye lê tê mana sê kelîma bi kurmancî. Baş bixwînin tu as wisa tê nivîsandinê lê xwendina wî. Hûn dikarin bêjin tu a jî hûn dikarin bêjin ta jî. Ta. Okay, gava zû qise dikî bêjî ta. Tê mana ê te heye ên te hene. Her kes dibîne? Belê. Okay. Em ê bêjin tu as combien de livres? Binê çend heb kitêbên te hene? Ez çi dibêjim? Ez bi kurmancî dibêjim çend hef kitêbên te hene. Lê ez bi fransî wisa nabêjim. Em bi fransî dibêjim ên te hene çend hef kitêb. Ne wisa dibêjim. Ên te hene çend hef kitêb. Ez çi pêşî dibêjim ta. Ta yani ê te hene çend hef kitêb. Ta combien de livres? Baş e? Erê baş e. Okay. E tamam cemaat wisa be em ê 20 deqe 20 deqe naberê bidin. Okay? Mamosta me lê tiştek pirsyar kiribû. Kerem ke. Nivîsînê dibêjît ya du lîv. Belê. Ew ku yani zêde bûn nabîte dê an ne? Na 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 na. Ew zêde bûn ji bona çi ye zanî fesî ji bona çi ye? Ew otomatîk wî esê datînî. Ew es yani dibêje çend hev kitêbên te hene mecbûrî ew bikî zanî lê zêdekî belkî yek be ku yek be tu yê bijî je un livre problem tune. Zanî lê pirsê de divê divê pirsê de ew es hebe. Çünkü tu nizanî yek e zêde divê tu lê zêde kî esê. Okay? Na min fam kir mamosta min peyva gotinê min fam kir bi rastî ewa di basiyara bera lîvixê dikem yani tê mesela em bêjin ya du ew nabîte dê an na yani zêde ya mesela ne pirtûkeke basî pirtûkan diketim Ez ez fehm dikim. Belê. Me fehm kir tu çi dibêjî. Me fehm kir. Lê ew tiştê ku me got dê bû. Ev tiştê ku em dinivîsînin du ye. Ev her du ne eynî tişt in. Rast e. Ev her du ne eynî tişt in. Divê tevî ev nekî. Ku ez bêjim jê des livres binêr ku ez tiştê wiha bêjim ev tê mana kitêbên min hene. Kitêbên min hene. Em viya hîn bû sakiya jê des livres kitêbên min hene. Ku ez bêjim jê un livre kitêbekî min heye. Okay? Tamam mamosta min şinê fam kir. Ev hate bîra we? Tamam mamosta erê. Wekî din pirsê we hene? Gökhan, Mamosta hindek caran jî dê yani şey dö bite du an ne? Bu zalamı bu jinê tegiş dibe. Belê fesî cana diguhere ew. Ew Mamoste. Lê ev du naguhere fesî. Eva wek xwe dimîne. Her tim kombiyan du ye. Tamam? Her tim kombiyan du ye. Naguhere. Mamoste. Mamoste. Kerem ke. Mamoste tu hema a textekî bidî pişt xwe li wî ekrana û yaskî û em ha lê binên em carek ne çin mesajê carekî ne fedlin wisa daha baştir nebe. Mesela tu li textê li pişt xwe yaskî yaskî tu ja bêjî lê binhêrin 5 deqe em yaskin dîsa tu fetlî xiber Tamam ez ê vê heta çin mesajê het Tamam ez ê vê teneffüsê de lê binêrim ka vê tiştekî dikarim bibînim textekî wisa. Dûr nayê xuyanê xalo bence. Çimkî em heta çi dikevine ew kî mesajê mesajê dertên diçin wira internet çi wer hasilî rezîltayî Xwedê me xelas ke. Ça xwe dirêj kî derzê çariş dibe çi rehet. Oh. Tamam Cihat. Em 20 deqeyê din hevdû dibînin. Dewam dê. Tamam. Spas ser çava. Spas. Em ê îcar dîsa çav kem.